Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa wan tiştê ku aqilê miho dibin û heram in em ê behsa wan tişta bikin. Xuda Azze we Celle di sûretê Maîde ayeta 91 î de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm. Innema yuridu'ş-şeytanu en yuqi'a beynekumul-adawete wel-begda'a fil-xemri wel-meysiri ve yasuddekum ve yasuddekum an zikrillahi ve anis-salah fehel entum muntehun. Sadakallahu'l-azim. Gelê misilmana Xuda Azze we Celle di Quranê de wiha gotibû, Gotibû muheqeq eraq, qumar, fal, senem evana pîsîtîna ji emelê şeytan in, xwe ji wa dûr bigirin. Di ayeteke Quranê de wiha derbas bûbû. Yanî got qumar pîsîtiya, eraq pîsîtiya, Xwedê Teala gotiye xwe ji wa dûr bigirin. Êdî di sûretê Maîde ayeta 91 î de jî dîsê Xweda wiha gotiye, Şeytan dixwaze ku neyartiyê û kînê bêxe ara we de bi sebeb îçkiyê û bi sebeb qumarê û dixwaze ku we ji zikrê Xuda dûr bigirê û dixwaze ku we ji limêjê dûr bigirê, dibê ma win dev we dev jê berda yan na. Yanî gelê misilmana vexwarina Iraqê dibe sebebê ku miho hişê xwe winda dike. Vexwarina Iraqê dibe sebebê ku miho neyartiya birayê xwe yê misilman bike. Vexwarina Iraqê dibe sebebê ku miho dev ji zikrê Xuda berdê. Dibe sebebê ku miho dev ji limêjê berdê çimku hişê miho diçê. Qumar jî wilo ye. Leyistika bi qumarê dibe sebebê neyartiyê. Însanê ku bi qumarê dileyîzin yek malê yekî jê dibe. Neyartî dikeve ara wa de. Heta ku bi qumarê dileyîzin neyartiya wa ji hevdû re çêdibe. Kîna wa di qarşê hevdû de çêdibe. Dev ji zikrê Xuda diberdin, dev ji limêjê diberdin, heta ku qumara wa xilas nebe ser masê narabin. Êdî gelî misilmana Xuda Azze we Celle dibêje, yanî ev vexwarina Iraqê û leystika bi qumarê, şeytan dixwaze bi sebeb qumarê û vexwarina Iraqê ku neyartiyê bêxe ara we de. Go kînê bêxe ara we de. Go win ji zikrê Xuda xwe dûr bigirin. Go win dev ji limêjê berdin. Ev îşê şeytan e. Îdî gerek mihobiya şeytan nekê. Çimku şeytan ji we re neyarekî açiq a. Di Quranê de sûretê Yasînê de Xuda Azze we Celle dibêje şeytan neyareka ji we re û neyartiya wî jî açiq e yanî açiq neyartiya we dike. Xuda dibêje hûn jî neyartiya wî bikin yanî hevaltiyê pê re nekin, biya wî nekin. Ê madem kî ku şeytan dixwaze ku neyartiyê bêxê ara me de bi sebeb vexwarina Iraqê û bi sebeb leystika bi qumarê, Gerek em biya neyarê xwe nekin, em biya şeytan nekin, em Iraqê nevexwin, em dev ji Iraqê berdin, em dev ji qumarê berdin. Cihê ku qumar lê tê leystandin gerek em neçine wir. Ji xwe gerek em neleyzin û cihê ku lê tê leystandin jî gerek em neçin li wa li wa nemeyzênin jî, em seyra wa jî nekin. Cihê ku qumar tê de tê leystandin gerek em li wir nesekinin. Gerek em zikrê Xuda bikin, em li mêjê bikin. Yanî tiştê ku şeytan dixwaze ku bêne serê miho, gerek miho muxalifa wî bike. Şeytan dixwaze ku Iraqê vexwin neyartiyê bikin, dixwaze ku bi qumarê bileyzin neyartiya hevdû bikin, dixwaze ku zikrê Xuda nekin, dixwaze ku dev ji li mêjê birdin, Ê gerek em misilman çi bikin? Em dev ji Iraqê berdin, em dev ji qumarê berdin, em zikirê Xuda bikin û em ji xwe re limêja xwe bikin. Çimku însanekî ku limêj dike, ew limêja wî yê men'a wî kê ji guneha. Gelî misilmana, ka êdî çi qeder Iraq helal e yan heram e? Yan çi helal in yan heram in? Cabirê kurê Ebdullah dibê Pêxember aleyhî selatu we selam qal gotiya, Ma eskera kethîruhu feqelîluhu heramun. Ew tiştê ku pirê wî serxweşiyê çê dikê hindikê wî jî heram e. Em bêjin îçecekka Çeşîtekî Iraqê ye bê bîra ye gelek navê wa hene wextê ku zehfê wî serxweşiyê çê bikê însanek ku qurtekê jî jê vexwî ew jî heram e. Pêxember aleyhîsselam qaîdekî wilo gotiye, Ma eskere kethîruhu feqelîluhu heramun. Ew tiştê ku zehfê wî serxweşiyê çê dikê Hindikê wî jî heram e. Yanî ne ku însanek bêje heyra ma ez araqê divexwim, a berdaqê divexwim lê serxwe pê serxweş nabim. Ê însanekî ku zehf vexwî serxweş dibî, bila xwe ku miho berdaqê vexwî jî welew ku ew bi wê berdaqê miho serxweş nebê jî dîsî heram e. Çiqa tiştê ku serxweşiyê çêkê, vexwarina wî heram a, çi navê wê îçkî bê, çi bî bîra bê û çi başqa navê dî hebin û çiştê ku zehfê wî serxweşiyê çê bikê, hindikê wî jî heram a. Yanî ne lazim e însanê ku vexwar pê serxweş bê hê ji nûka gunehkar bibê. Wextê ku wî tiştê ku tê vexwarin, wextê gelekî vexwî serxweşî çê bibê, Hindikî jî vexwe heram e. Êdî Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku heqiyê nas dikin li pey heqiyê diçin û me bigerêne ji wa însanê ku batilî jî batil dizanin û xwe ji batilî dûr digirin. Xuda Azze we Cella nexweşê me şîfayê ji wa re bişênê, Xuda Azze we Cella miriyê me efû bike, Xuda Azze we Cella dinya me jî xweş bike, axireta me jî xweş bike. Xuda Azze we Cella zarokê me salih bike, xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.